Bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Temaşevanên bernameya Dorbîn mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî komploya navnetewî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan e. Di nehê cotmeha 1998 an de komploke navnetewî li dijî Rêber Apo hate destpêkirin. Temaşevanê me gelo ev welatên komploger dixwestin di şexsê Rêber Apo de çi nameyê bidin gelê Kurd? Armanca wan jî destpêkirina komployeke bi vî rengî li dijî Rêber Apo çi bû temaşevanê me? Lewma jî me dixwest vê hefteyê em di nava xelkên bajarê Qamişlo welatparêzên deverê de bigerin ka ew di derbarî vê yekê de çi dibêjin, armancê wan çi bûn, gelo bi girtina serok re armancê wan pêk hatin yan na, piştî wê jî heta roja îro temaşevanê me komplo bi rengên cuda cuda li ser gelê Kurd berdewam dike, ew jî di şexsê Rêber Apo de ye temaşevanê me. Lewma jî daxwazê wan, hêviyên wan bi çi rengî ne, bangên wan ji bo wan dewletên navnetewî, saziyên mafê mirovan ku bi navê edalet û wekheviyê û demokrasiyê bang dikin ku ne hevdîtin, ne jî parêzer, ne malbat îro ro kare Rêber Apo bibîne, daxwaz û hêviyên wan çi ne? Gelê Kurd helwestên wan li hember vê yekê çi ye? Çalakiyên wan û kar û xebatê wan ji bo azadiya serok jî wê bi çi rengî be di dema pêş de temaşevanê me. Kerem kin em dest bi gera xwe di nava xelkên bajarê Qamişlo de bikin. Merheba Yadê. Serçavê. Tu çawa yî? Saxiya rihê te. Sağ ol, spas. Yadê ka destpêkê de em dixwazin te nas bikin. Navê min Zînê Aslan ji bajarê Qamişlo. Baş e. Yadê Zînê mijarê me di derbarî komploa navnetewî de ye ku di nehê Cotmeha 1998 an de komploka navnetewî li dijî serokatî hate destpêkirin. Yanî ev dewletên ku ev komplo li dijî serokatî destpêkirin, armancê wan çi bûn? Çima komploka bi vî rengî li dijî Rêber Apo dane meşandin? Di serî de em spaziya we dikin ji bo ku ev roja reş, roja ku em pir xemgîn kirin, em di riya we re vê rojê şermezar bikin û nelet bikin. Li ser komploa navnetewî gelekî nirxandin û şîrove çêbûne. Yanî armancê vê komployê çi bû? Xwestin çi bikin li ser rêberê me, li ser şoreşa me, bi giştî li ser civaka kurdî? Em tev dizanin fikir û felsefa Rêber Apo de şer tune bû. Yanî Rêber Apo dixwest bi taybetî pirsgirêkê Kurd di hundirê Kurdistan de yanî di hundirê Tirkî û bi tevayî Kurdistan de çareser bike. Lê dema ku dest bi şoreşê kir, yanî bi rastî hîn fikrê xwe bi civaka xwe û bi tevayî Rojhilata Navîn neda naskirin, li hemberî wî helwestekî şerker derkete pêş, helwestekî qirker derkete pêş, helwestekî yanî bi tevahî armancê wa di wa salê destpêkê de xwestin vî fikrî bi tevayî tune bikin. Ji bo wê yekê Serok Apo min got yanî di fikir û felsefa wî jiyanê de bi rastî her dixwest bi şêwazekî aşîtiyane, bi şêwazekî diyalogê, bi şêwazekî hevdû fêmkirin ev pirsgirêk bê çareserkirin. Lê çareser nebû. Ji vê re ne amade bûn û dîroka wa jî diyar e, ev aya gelekî dûr û dirêj e. Ji bo wê Rêber Apo di rastiya îdeolojî û felsefa wî de netewa demokratîk bû û her kesî di hundirê vê sîstemê ev her kesî her netewekê bi rengê xwe, û bi nasnama xwe di hundirê wê de cî digirt. Ev aya alternatîfek bû ji bo rasmaliyeta ku nav li xwe kiriye demokrasiya modern ya rasmaliya modern. Yanî sîstema Rêber Apo, sîstema netewa demokratîk dijî wê bû, bedîlek bû jê re. Bi vê. Weke xeterî li ser xwe dîtin, lewma jî şerê vê fikrê û şerê Rêber Apo kirin ew bi komployeke navnetewî dane. Rast e, rast e. Ji ber di sîstema Rêber Apo de xweza cî digire, jin cî digire, hemû mirovahî cî digire. Ji bo wê jî evana ji bo xwe xeterik dîtin, yanî bedêlik bû jê re. Xwestin bi çi şêwazî di şexsê Rêber Apo de vê tekoşînê tune bikin. Lê ez wê yekê pirsim, Rêber Apo het ev çend mislen bêjin 25 sal zêdetir di hundirê zindanê de yê jî dîsa jî gav paş de neavêt li hemberî ev kompla ku li ser wî tê meşandin. Mirov dikare mislen pênaseyeke çawa bide vê yekê? Ê bêguman yanî Rêber Apo belkî destpêkê me wî fêm nekir. Ama Rêber Apo ti carî gava paş de navêje. Yanî Rêber Apo jiyana xwe, hebûna xwe hemû ji bo vê dozê feda kir. Û Rêber Apo Îmralî kire dibistanek. Yanî pirtûkê ku Rêber Apo ji dibistanê derxistin, dibistana belkî wa ew dibêjin girtîgeh e, ew dibêjin zîndan e, lê Rêber Apo ji bo bi taybetî Kurd û jin û mirovahiya azadîxwaz kire yanî perspektîfê pêşeroja tekoşînê. Bi deha pirtûk ji me re derxistin û pêşkêşî me kirin û ev tenê ne ji bo Kurda û ne ji bo jina Kurd. Îro ev pirsgirêkê ku Rojhilata Navîn jiyan dikin, ev qas kaos heye, ev qas şer heye, ev qas mirov tê kuştin, ev qas pirsgirêk bûne weke dibêjin girêka ku Rêber Apo di va pirtûkê xwe de ji dîrokê û heta roja îro şîrove kir, çareseriya wê danî. Yanî. Yanî ya dê dema me zêde tune ye. Ji bo wê jî yanî Rêber Apo te got mafek da xwezayiyê, mafeke da jinê. Hûn weke jin piştî naskirina fikr û felsefeya Rêber Apo bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ku îro ro ew fikreya li ser rûyê erdê pêk tê, te di kesayeta xwe de guhertineke çawa dît? Ê wela hevalê hêja em li hemberî serokatî sûcdar in û em di bi vê bonê em carek di rexnedayîna xwe didin wekî jin. Ji ber Rêber Apo bi xwe dibêje, pênase dike, dibê sebebê ku komplo pê hat ji hevaltiya kêm û dostaniya sexte bû. Ji bo wê me di wextê xwe de serokatî fêm nekir û li hemberî dijmin me nikarîbû em wek ku tê xwestin xwe biparêzin û rêberê xwe biparêzin. Ji bo wê em hewl didin Rêber Apo pirtûkî fêm bikin, fikrayî fêm bikin. Ji bo ku em karibin bi rastî heta roja îro komplo berdewam e. Çi bi êrîşê hewayî û çi bi şêwazê komployê cuda cuda li ser Rojava. Wekî hûn dizanin di Rojava de ev demê dawî Pir êrîş li ser hevalê me çêbûn, şehadet çêbû, li dêrê ew tevlîheviya got çêkirin. Evane hemû berdewamiya komplê ne û naxwazin ev tecrîd rabe. Dixwazin me ji serokatî dûr bikin, me fêr bikin em bê serok jiyan bikin. Lê di ruhê me de û di fikrê me de em ti carî nikarin bê serokatî jiyan bikin. Yanî fikra wî Bi me re ye û di ruhê me de jiyan dike û em timî soza xwe nû dikin, em timî xwe perwerde dikin li ser pirtûkê Rêber Apo. Em dixwazin rastiya wî fêm bikin. Ji bo ku em karibin tekoşîna xwe jî li gor rastiya wê em bidin meşandin û tekoşînekî layiqî fikir û felsefa Rêber Apo. Ji bo em ti carî gava paş de navêjin. Yanî welew em em di oxira wê de. Di oxira rastiya Serok Apo de kî baweriya me pir pê mezin e, em ê bi ser kevin. Belkî dijmin nêzîk nabe ji bo diyalogê, ji bo aşîtiyê. Lê ji ber ku fikra Rêber Apo dinya hemû pê bandor bûye û dinya hemû dixwaze bi sîstema wî pirsgirêkê xwe çareser bike. Ji bo wê jî heger çiqas sal dirêj jî bibin lê baweriya me heye wê rojekê aşîtî bê welatê me. Wê dijminê me dev ji vê siyaseta xwe yê qirker berde, a înkarê berde. Lê dîsa em wekî jinê Kurd em pê re soza xwe nû dikin û em dixwazin hemû jin jî di tekoşîna xwe de hîn bihêztir bibe û helwesta wê hîn layiqî tekoşîna Rêber Apo be. Spas ji bo te ya Dîsnê. Saet xweş. Saeta we jî xweş, serkeftin ji bo we. Merheba. Hele ya bo ser Tu çawa yadê? Baş in, sax bin, sax bin. Kam te nas bikin? Emîra Ebdo. Baş e. Yadê Emîra tu li ku tê? Berê te li ku tê? Berê min li sûkê, li dikanê ez herim xwe diraş xwe bikirim. Baş e. Em ê çend deqa ji wextê te bibin yadê. Yanî di vê mehê de, nihê cotmehê, nihê vê mehê, di sala 1998 de komploke navnetewî li dijî Rêber Apo hate destpêkirin. Yanî tu tiştekî derbarî vê yekê dizanî ya na yadê? Ji xwe em vê komploya navnetewî em şermezar dikin. Ji ber ew dibêjin em însanên dîmoqrat in û ev serokê ezîm derket dinyayê û dinya û rihinî giş kir dinyayê tev dîde. Wana ev serokaya ev komplo li dijî wî çêkir ji bo bi taybet ji bo miletê Kurd. Ew bi xwe ne serokê miletê Kurd tenê ye, serokê hemû dinyayê ye. Însankî dîmoqrat e, însankî zane ye, însankî yanî heta di camia xwe de ewqa heval kirin hevalê xwe ji ber zane bû, ji ber pêşketî bû, fikra wî ne wek a hemû seroka bû. Ji bo wilo komplo lê çêkirin, kirin nav lepê tirka de, tirka jî ji tirsa xwe rê kiriye nav behra Îmraliyê, hingî jê tirse. Ji fikra wî tirsê û bera bitirsê û ê me em bi dû fikra wî de ne wek jin. Yanî yadê yanî niha li te got li Îmralî jî ev van sê salên dawiyê de nahêlin ne muhamî parêzerên wî bibînin ne malbata wî bibîne. Yanî tecrîdekî giran kirine li dijî serok. Yanî çima ev yek? Ji ber jê ditirsin, wextê di wir de bû jî telîmatî me me em li gor telîmatî wî dimeşiyan, li gor pirtûkî wî dimeşiyan, li gor ku em hemî çûn cem çi digotin me milet jê fêm dikir. Me zanîbû ew ştixaliyayî bê çi ye. Em ê bidin dû wê ştixaliyayî ji ber wilo tecrîd lê giran kirin ev sê sal tecrîd li ser e û nahêle ne mihamî herin ne malbatayî herin ne kes herin. Em ê jî em ê herî bi dû fikra serokê xwe de bin û em ê em dev serokê xwe bernadin bi xwe ve bi zarokê xwe ve û çi ji me bê xwestin wek jin bi taybet ji ber ku wîna em şiyar kirin ev ehzabê di di hundir re di tişt dizî çêdikirin ê wî heşkerê ye. Hema ez yek jê bavê min nedihişt ez herim medresê ana bi fikr û felsefa Serok Apo ez kurdî dixwînim. Ji ber ku ku em yanî zarokê me çûçik ji bûn jî digot xwe bielmînin ziman, xwe bielmînin xwendinê. Ev qa pêşketin me re çêkir. Heta em sax bin em ê dû fikra serokê xwe de bin. Wek jin çi ji me bê xwestin. Piştî naskirina serok û fikra serok hûn weke jin xwe azad dibînin? Erê wele em xwe azad dibînin. Ji bo wê jî ji bo azadîbûna serok Ji her jinekê çi tê xwestin ya dê? Ji her jinekê û ne jinê me tenê, jinê ji Kurda tenê, jinê Ereba jî pê azad bûne, jinê Siryaniyan jî pê azad bûne, jinê hemû dewleta bi fikra serokê me azad bûne, ji bo wilo çi jina bê xwestin divê wilo be, divê wek wê bikin. Baş e. Ya dê niha gelek dewlet bi navê demokrasiyê ban dikin, gelek rêxistin, gelek sazî hene. Lê em dibînin ji bo mijara bêjin tecrîda giran li ser serokatî her kes bêdeng e. Ji gelê Kurd ji wan saziyên ku bi navê demokrasiyê bang dikin tu çi hêvî dike? Gereke helwesteke çawa nîşan bidin? Ji xwe em hêvî dikin ev ev dewletê ku bi navê demokratiyê bang xwe dikin ku ew jî ser xwe bisekinin û ser fikra Serok Apo bisekinin ew ji fikra Serok Apo ditirsin. Ew fikra Serok Apo here nav we, wê dîmeqratî li cem wa jî çêbibe. Dewmeqratî ne heriyeta ku mero heriyeta wilo bide wa, heriyeta zanebûnê a jina a ku jinê radijin sîleh û dîfaa miletê xwe û welatê xwe dikin ew jinê azad in. Ne jinê ku herin tiştê yanî ne baş bikin. Em dixwazin hemû dewletê ecnebî ser xwe bisekin û ev dewletê nav dîmoqratî ban xwe dikin. Ku ew jî ser vê tecrîdê bisekin û ser Tirkî bisekinin û vî serokê me azad bikin û em spasiya qenata we jî dikin ku hûn dengê me bigihînin dinyayê tevdî û ku hûn em wek jin em dû fikra serokê xwe de ne û em ê dû fikra serokê xwe de bin û em hêvî dikin hûn dengê me bigihînin tevde. Saeta te xweş mala te ava. Gelek spas. Apo merheba ji te re. Merheba ehlen û sehlen. Çawa yî? Elhemdulillah. Hêvîdar im tu baş bi. Wellahî elhemdulillah hûn baş bin em baş. Gelek spas. Apo em navê te nas bikin. Navê min Şêx Brahîmê Şêx Meter ji bajarê Qamişlo. Temenê te çi qêsê ye apo? Temenê min 70 sal. 70 sal. Belê. Baş e. Mijarê me komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo ku di nehê cotmeha 1998 de dest pê kir. Belê. Ew dem tê bîra te gava ku ev komplo tê dest pê kir, wê çaxê meselen te çi kar dikir, bûyereke çawa bû ji bo we? Walla wê çaxê el Şamê bûm. Eyn el Şamê bûm. Me ev tiştaya me bihîst ki wê serok Şamê derkeve û Quwatê Hilf el Atlasî ketin hidûdê Wetan Erebî ê Şîmalî yanî wê derkeve Serok Apo bi sebeba çi û çilo çima wê derkeve ji bo xwîn neyê rijandin. Li Sûriyê. Baş. Xwîn neyê rijandin lê ino însanek got min ev 14 15 salê min min avik ji vê kaniyê vexwariye ez vê kaniyê xera nakim. Heta mesûlê Sûrî hatin jê re gotin gotî yanî tu dernekevî jî tu mişkila me tune. Pîlana mezin a ku çêkir Husnî Mubarek çêkir reîsê Misir. Hat Sûrî ji Hafiz Esed re got mîn da Apo heta bî şiklê yanî mîn da Apo Selm û Quwat el Hilf el Atlasî saru ala hidûd wetan erebî şemaliyê mîn da Apo. Gava wilo got Apo got wê xwîn birjî yanî Hilf el Atlasî Quwatê NATO ne wê hicûmî Sûriyê bikin wê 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 bel'înin. Apo got got ez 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 derketim. Teyare. Yanî bi taybet berî derketinayê Sûrî yanî plana vê komployê armanca wê çi bû? Çima dixwestin komploke bi vî rengî li dijî rêbertî bidin destpêkirin? Hevalê delalî ez tişkî ji te re bêjim fikra Serok Apo fikra fikra însanî ye. Fikra însanî ye. El umma demokratî ye umma însanî ye. Û xas dawa heqê jinê dike. Jin ne nîvê civakê ye, sê ribê civakê ye. Û Serok Apo dê wî ew sê ribê têxe mirî ew sê rib raza ye. Wê wî sê ribî têxe kar. Dema ku têxe kar împeryaliya alemî wê têke mezeqa de wê têke çi qêsî pîlan ser ser heqê jinê çêkirin. Ev Serok Apo dawa heqê jinê dike. Ev jin wê têkeve pratîkê de wê wê bişixile wê kar bike. Ji bo wilo û ji bo alem û Rojhilata Navîn giş bibe demokratî, wekhevî, biratî, giş jiyan bikin bi hevdû re, kes zêdî kesî tune, kes layê filan kes tune, tu bi karê xwe tê qeyimandin. Çi kesî tu kar bike tu wilo yanî eleyke wacîbat we leke hiqûq. Ev di umma demokratî de ev e. Di nerîna te de bi girtina serok re wana armancê xwe pêk anîn? Û ti carî na. Bêtir ezimandin. Bêtir dinya dinya tev hev kirin. Bêtir qediya kurd ket ket belkî belkî berê xelkê qediya kurd wilo nas nedikir vî şiklê hanê. Dema ku a Serok Apo ev pîlan lê çêkirin qediya kurd ket wacihê de. Dema ku ket wacihê de îcar nizan bê wê çilo xwe jê xelas kin. Heta di ahadê wî wî çaxî de Poland Ecawîd reîsê wizarayê Tirkî bû. Tê bîra min. Ez li ber televîzyonê bûm, Poland Ecawîd got çi kirin ji me? Derzîk dan me, ket qirka me de nema ne di rizikê me û ne derdikeve. Ev Serok Apo, Serok Apo dinya hejand, dinya hejand, dinya hejand fikir, fikir û raman. Ne hema şixûlo ebes hatiye, na tişkî ebes nehatiye. Tişkî ebes nehatiye dinyayê de. Apê Şêxî ne ew komplo berdewam e di nerîna te de? Ew komplo wê berdewam bi ser miletê Kurd heta ku miletê Kurd bibe yek. Ew komplo wê berdewam be. Yek jî ketina Efrînê de dijî îdara zatî a Şima Şerq Sûriya dijî wêna navê çî Girê Spî Serê Kanyê giş eva ana Erdogan doh doh nefsa doh gotiye ez ê hicûm bikim ez kesî re nabêjim ez ê saetkê hicûm bikim kes nizane. Yanî ev giş ehdasanan te girê dide berdewamkirina komplan nehê cotmehê. Giş wê kanyê ven. Ew kanî av jê hat û firû jê çû. Ji wê kanyeyê giş. Çawa em dikarin vê komplo vala derxin weke gelê Kurd? Tecrîdeke giran li ser serokatî va salê dawî tê meşandin, bi taybet herdî salê dawî. Parêzerê wî wî nabînin. Meselen gelek sazî û rêxistinên bi navê demokrasiyê deng dikin. Wek gelê Kurd, weke jin gotegot sêrib razayîne û hişyar kirine. Çi ji me tê xwestin? Em çi bikin ku ev plan û ev komplo û ev tecrîd bi dawî bibe? Hevalo min yek ez ê ez ê yekê ez ê yekê ji te re bêjim. Kompla navnetewî a ser muamera duwelî a ser Apo çêbû tişkî ecayîb e. Di dinyayê çênebûyî hîn. Di dinyayê de hîn çênebûyî kesî wilo nekiriye. Kî kî bi dû de ye? Muxaberatê duwelî bi dû de ne. Muxaberatê duwelî bi dû de ne. Sapakê Îranî bi dû de ne. Musadê Îsraîlî bi dû de ne. Muxaberatê Emerkî bi dû de ne. KCB ê Rûsî bi dû de ne. Giş evana bi dû vê meselê de ne. Ev gava ku evaya bê, evaya ema demokratî ye û fikir û ramanê Serok Apo bên cî, ev şixulê wan a namîne. Şixulê wan a namîne, wê giş wilo betal bimînin. Dema ku yek hicûmî tişkî yekî dike, mesela gepa nanê wî ji devê wî derdixe, belkî xebera ji ser bide. Çilo te gepa nanê min ji devê min derxist? Miletê Kurd çi jêr dibê? Yek. Yekitî jêr dibê. Her çar perçe bibin yek. Yanî em her çar perçe ana mesûlek hene têra mesûliya nakin. Her yek em wî denî cîkî têrê nakin em ê zêde jî mer dibê. Yaxî çima tu çi dixwazî? Ka ji min bê tu çi dixwazî? Ez demokratî me, ez PKK me, ez navê çi, ez şuî me, ez yanî çi xêr înşallah. Çima tu nabê ez Kurd im. Wek Cegerxwîn rehma Xwedê lê bike ku hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Yek bi yek. Ana Başûr here em ê jî herin. Em herin wê Başûr jî here. Kurd di dinyayê tehda kîja Kurdî bê li me tê. Êno Kurd wek cesed kîne cesed. Wek wek laş kîne. Ew laş ku jê biêşê gilaş kî jê êşê. E. Mala te ava. Ser çavê min selametê û dawî ez spasiya qenatê Rojava dikim gi va derfeta ji mer tîne em biştexilin bê kes nikare bê wela tê wilo wilo biştexile. Gelek spas. Spas ji we re. Merheba ji te re. Ser çavê em gelkî Tu çawa ya pê delal? Saxê Rebî hela wela. Ka em te nas bikin destpêkê. Navê min Elî ye, ji bajarê Qamişlo me. Ez îro niha bavê şehîdekê min jî, bavê şehîd Ehmed im. Baş e. Birêz Elî em di nava xelkê de digerin îro mijarê me di derbarî komploya navnetewî de ye. Weke gelê Kurd herdem jî di nava liv û tevgerê de ne ji bo azadiya serok. Her kes zane nehê cotmeha 1998 kompleke navnetewî li dijî Rêber Apo hate destpêkirin. Yanî Bi mebesta vê yekê tu hûn çi dibêjin? Çi çalakiyên we hene ji bo şikenandina yan jî valaderxistina vê komployo komplê û şikenandina tecrîda li ser Serokatî? Ji xwe em tev dizanin miletê Kurd wek van miletê dinyayê ew jî hatî dinyê yanî wek miletekî ji xwelxeta ji xulqeta Xwedê ew jî. Lê belê miletê Kurd hema nizam wek dibê şansê wî ji alemê tune bû firset ew Tehde, zirar, dem, qetil'am, welatî kirin çar perçe. Heta nê gi wek rêberekî wek Rêber Apo derket gi ji bo xatirê rastiya miletê Kurd, rastiya însaniyetê da xuyanê kirin. Xwest gi vî miletê hanê wek miletê dinyayê ew jî bibe azad bibe, bi çanda xwe, bi her tiştê xwe bijî. Lê belê qîma dewletê alemê nehat, yanî bi taybet dijminê Kurda. Muamarakî duwelî li ser Rêber Apo hat çêkirin di nehê cotmehê de. Ew muamere jî kê ji bo xatirê gi ela esas ino ev serok hat girtin wê her tiştî ew tiştê gi wê ev doz vala derkeve. Lê belê Serok Apo fikr û felsefa xwe di nav miletê Kurd de belav kiribû. Lê belê em tev zanin yanî Muamere gelekî giran bû. Heta niha jî ev muamere berdewam dike ser miletê Kurd. Îro em dibînin qetil'ama dewleta Tirk derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe, derbasî Başûr dibe, derbasî yanî her deverek Kurd lê hene dewleta Tirkî êrîşî miletê Kurd dike. Yanî Apê Elî ev qa kiryar û. tê kirin û xapandin û qetil'amê ku tên kirin, tu dibêjî berdewamiya kompla li dijî Serokatî. Rast e, rast e yanî ew ji xwe piştî gi ew armanca wan vala derket gi miletê Kurd vegerîn wek berê wek dewleta Tirk gotibû me tê xistî bin erdê me ser baton kiriyê veger wek berê lê belê wek min got felsefa Rêber Apo ew di mejiyê însan de her malekê bûyî akademîk zanebûna miletê Kurd e. Lê belê ana em tev dizanin miletê Kurd cardî rûnanê wek îro em bajarê Qamişlo hema meşek me îro heye ji bo azadiya Rêber Apo. Em tu carî ji ber ku em Rêber Apo dibînin îrada xwe, îrada vî însan, îrada vî miletê hanê em azadiya xwe tê dibînin. Bes mixabin cardî em dibêjin îro tê bîra me dewletin hebûn 400 hezar insan bûn wek îmarat dewletek bû yanî. Ê me îro miletê Kurd 70 milyon insan e tev dibêjin Rêber Apo serokê min e. Dewletê alemê qîma wan nayê, dewletê navnetewî li munezematê hiqûqul insan yanî ev tev di em karin bêjin yanî qîmetê insana li cem wan tune. Wextê bi navê xwe dibêjin Em mafê mirova em diparêzin û em hiqûqil însan diparêzin ev wala ev tiştana giş ne rast in. Ji ber ku çima îro 40 milyon însan ji mafê xwe wek dibêjin mafê xwe tebîî ê hatî mehrûmkirin yanî. Tu behsa neinsaniyetiya wa dike yanî mînaka kiçûk ji te bêjim Rêber Apo yanî di di zagonê dinyayê de Ji mafê her kesî ye ku parêzerên wî wî bibînin, malbata wî bibînin. Di sê salên dawiyê de tecrîdek giran li ser serokatî çêkirine. Nahêle tu kes hevdîtinê pêr bike, ne telîfonê pêr biaxive, ne wî bibîne. Ew qas saziyên navnetewî hene ku bi navê azadiyê û navê demokrasiyê û edaletê deng dikin. Ji bo wê jî yanî mînakek biçûk nahêlin ku kes hevdîtinê bi serokatî bike. Ji bo wan tu çi dibêje Apê Elî Dawî? Ev vana ji xwe kêmanî gelekî mezin e di heqê munezematê ê diwelî de. Ev kêmayî gelekî mezin e ji ber ku çima însanekî wek Rêber Apo ana heta emrê xwe qedandiye yan gihayê merhelekê gi gi nema di hepsê dibimê yanî ji ber ku emrê wî niha ka bûyî 76 sal 77 sal tişkî wilo yanî. Yanî him ji alî van de qanûnê diwelî de û him ji wekî di de yanî însanekî di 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 zindanê de yê ji mafê her însanekî ji qewanînê diwelî de gi gi ehlê wî mihamiyê wî û herin ziyareta wî wed'î bibînin. Lê belê em tev dizanin mesela ew munezema ke hebû jê digot CPT ew ala esas dere cem carekê çû cem jê hetanê negot ka rewşa Serok Apo çi ye yanî vedişêrin yanî wek munezema çil munezemakî însanî ye tê here rewşa yekî hepsî tê veşêrê yanî tu tu ji ahlî wî re nabêjê tu ji miletê wî re bêjî xaseten rêberekî wek rêberê Rêber Apo gi rêberiya miletê Kurd wî dibîne rêberê xwe îrada xwe yanî çawa ev ev munezematana xwe dibînin xwe li xwe dinerin munezematê diwelî bi taybet jî kê ev dewletê gi em dibêjin em dibêjin em dîmoqratî ne û em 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 her tiştî mafê mirova em diparêzin û û kesek wek me tune lê belê bilekis îro Însanekî wilo ji tê bîra me wextê Rêber Apo ji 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 Sûrî derket 17 dewletê alemê teyarayê digot li ezmana may em diman ecêmayê digot teyarayê çilo li ezmana çilo yanî wiqas dewlet ev miqas muamere tev de yekîtî ser vî însanê hanê çêkirin ji ber ku azadiya miletekî dixwest. Ana ev dewleta Tirkî car dî ez vê jî bêjim dewleta Tirkî dere pêr bi Rêber Apo rûdinê dixwaze ji ser hedafî vegerîne armancî wî dev ji miletê Kurd vegere ew jî kê dibêje ez dev ji mebadiê xwe naqerim ji bo wilo jî kê uqubat tînin meselê dikin hicet indibat û nizanim çi û tişmiştê wilo wî diaqibînin şeş meh di hundirê zindanê de ew berê tecrîdê de yê wî dixin hundirê tecrîdek de dî yanî. Evana tev de yanî li dijî mafê mirovan e. Saeta te xweş. Ser serê. Gelek spas. Ala spas dikim ji bo we jî. Merheba ji te re. Ser çavê me li ser. Çawa yadê? Baş im sax spas dikim. Berî her tiştî em te nas bikin. Navê min Menîce Heyder ji bajarê Qamişlo me. Baş e. Yadê Menîce bernameyê me li ser kompla li ser serokatiyê ku di nehê cotmehê de dest pê kir. Yanî ji bo vê komployê tu çi dibêjî? Helwesta te çi ye li hember vê? Di serî de wekî dayikek ev komploya navnetewî gi ser şexsê Rêber Apo hatibû meşandin gi ev 24 sal derbas dibe em şermezar dikin wekî dayik. Rastî jî ev 24 sal derbas dibe li ser vê komploya gi hatiye meşandin ji xwe di şexsê Rêber Apo de xwestin gi tevayî tevgera azadiyê hedef bigirin dixwestin Tevayî gelê Kurd hedef bigirin tune bikin lê mixabin nikarîbûn wê yekê bikin ji ber gelê ku bi fikr û felsefa Rêveber Apo hatiye girêdan xwe ava kirî û fêr bûye û asta tekoşîna xwe bilind kiriye wê tu siyasetê qirêj nikaribin bigihêjin ermancê xwe. Yanî rastî jî Rêber Apo fîzîkî di hundirê zindanê de ye ama fikr û felsefa Rêber Apo azad e. Bi taybet ji bo hereketa jin, ji bo dayikên şehîda, dayikên şorişgera ew qase hêz û îrada xwe me ji fikr û felsefa Rêber Apo girt. Ji ber vê yekê jî em ê ti carî bê îrade nebin, bê moral nebin. Rast e siyasetên qirêj ser Rêber Apo hatin meşandin, tecrîd hundirê tecrîde de hatin meşandin. Ev demekî dirêj e agahiyê me ji Rêber Apo tune ye. Him wekî malbat, him wekî gel, him wekî parêzer agahiyê kesî jê tune ye. Ev sûcekî pir mezin e ji bo tevahî cîhanê. Yanî gelê gin dibêjin em hiqûqnas in, em mafê mirova diparêzin. Kanî mafê mirova? Baş e. Niyadê Menîce em ê bên li ser van van pirsan. Yanî wan çi komplo danîbûn yan jî çi proje danîbûn ber çavê xwe bi girtina serok re wan çi texmîl dikir û rastî tekoşîneke çawa hatin? Rast di girtina Rêber Apo de wan hedefa wan ermancê wan tunekirina gelê Kurd bû. Dûrkirina gel û Rêbertî ji hevdû bû. Yanî xwestin gi Rêber Apo dûrî gel bikin. Di dûrkirina Rêber Apo de wan xwestin gi gelê Kurd tune bibe, tevger tune bibe, gerîla tune bibe. Ama ew yek nebû. Ji ber ku di komploya ku ser Rêber Apo hat meşandin, êdî gelê Kurd ji ber ku bi fikr û felsefa Rêber Apo girêdayî bû, bi şehîdê xwe girêdayî bû, asta têkoşîna xwe bilind kir. Ew komplo vala derxistin. Ev 24 sal komplo ser Rêber Apo hat meşandin, ama ev 24 sal jî têkoşînekî dîrokî hate meşandin. Yanî em bêjin mîna şoreşek di hundirê Rojavayê Kurdistanê de hate avakirin, hate meşandin. Gelo Rêber a? Gelo Rêber Apo li gel me bû? Na. Lê li fikr û felsefa Rêber Apo me karîbû em şoreşekê di hundirê Rojavayê Kurdistanê de bidin meşandin û roj bi roj jî ew şoreş mezin bibe. Ji ber komplo vala derket, wê tecrîd jî vala derkeve. Ji ber gelê him dayikên şehîda, him dayikên şoreşgera, him gelên ev şoreş hemêz kirin, gelê fikr û felsefa Rêber Apo hemêz kirin li ser vî fikrî jî ava bûn. Zaten wê komplo vala derkevî ji ber negihîştine armanca. Tu dibêje ew komploya hîna li ser gelê Kurd û fikra serok berdewam e? Ne, hîn berdewam e. Bi çi berdewam e? Tenê ne şexsê Rêber Apo de. Ev qasî êrîşên ku li ser herêmê me tê meşandin, rojane tehdîdekî tê meşandin. Em bêjin li Efrînê çawa guhertinên demografîk hatin meşandin, talankirin, wêrankirin, komkujî, koçberî him li Serêkaniyê him li Girê Spî. Him êrîşên ku li ser hereketa jin tê meşandin, him hedefkirina hereketa jin, him pêşengê civakê, pêşengê tevgerê ku çawan tê hedefkirin, rastî jî berdawiya komplo yanî komplo ne tenê me destpêkê jî got ne tenê di şexsê Rêber Apo de hate meşandin, di şexsê Rêber Apo de hemû gelê Kurd hate hedefkirin, hemû pêkhatî hatin hedefkirin, herêmên me hatin dagirkirin. Lê ema li hemberî wan komplo jî tekoşînek hebû, bersivek hebû, hêzek hebû, îradeyek hebû ji ber me karîbû wî fikrî jî em li ber xwe bidin. Te got bi fikrê Rêber Apo ne di nav me de ye jî lê me karîbû rêveberiyek li Rojavayê Kurdistanê ava bikira. Hûn wek xelkê Rojavayê Kurdistanê mesela li vê de heta çi astê hûn di nava liv û tevgerê de ne dengê xwe bigihînin cîhanê ji bo bidawîkirina vê komployê yan jî şikestina şikenandina tecrîda li ser serokatî kar û xebatekî bi çi rengî tê meşandin? Rast e, kar û xebatê me ji xwe berdewam e ji destpêka komplo heta roja îro jî em bêjin wekî aneka jî bernamecekî li pêşiya me ye jî rastî ji bo azadiya Rêber Apo him di demê pêş de yanî di vê hefteya li pêşiya me jî me bernamec li pêşiya xwe daniye. Di vê mehê digihî jî wê çalakî be him wê kom bê vedan li ber deriyê Netewên Yekbûyî him jê jî wê meş bê lidarxistin him wê mîtîng hebin him wê civînên girseyî hebin ji ber girastî jî Bi dawiya komplo gelên li ser xaka Rojavayê Kurdistanê û ne tenê yanî li tevahî cîhanê gel li ser piya ye yanî di nava çalakiya de yê wê tekoşîna xwe berdewam bikin. Ji ber ku em in ê ku Rêber Apo hêz da me, îrade da me bi taybet wekî hereketa jin Rêber Apo e ji ber ku Rêber Apo yekem bû ê ku li kêleka jinê sekinî û jin kir hêz û kir îrade û ji tunebûnê ji hebûn çêkir. Em jî wekî hereketa jin wekî dayik wê sozê ji dine Rêber Apo. Çi dibe bela bibe temenê wê çi be em ê asta tekoşîna xwe bilind bikin û em ê. Çalakiya xwe berdewam bikin. Di dawiyê de wê yekê ji te pirsim, banga te ji bo wan sazî, dewletên navnetewî, kesê ku bi navî demokrasiyê bang dikin ku sîbata xwe ya ji bêdengiya xwe derkevin, banga te ji bo wan kesan çi ye? Bi rastî jî gelek cara jî me bengewazî kiriye. Dîsa kinê can ev konê kin vedijî dîsa kinê ji ber derê neteweyên yekbûyîn ev 12 sal in rastî jî em berê xwe didin wan bengewaziyê dikin. Ji bo him dagirkeriyê jî him ji bo tecrîda ki ser Rêber Apo him ji bo komplo jî ema mixabin tiştek nekirine. Dîsa kinê jî em dibêjin bengewazî ji bo kesên hiqûqnas kesê dibêjin em mafê mirova diparêzin kesê ki dibêjin êdî em yanî ev Kesên ku bê tundiyê dikin rastî jî gerek bi erkê xwe nê exlaqî mirovehî vera bi bêdeng nemînin. Rastî jî bêdengiya wan sûcekî pir mezin e, şermekî pir mezin ji bo tevahî cîhanê. Me mirovahî parast ama mirovahî em neparastin. Lê dîsa kinê jî em dibêjin em baweriya xwe bi kesekî naynin. Baweriya me tenê îrada gelê me yî, baweriya me hêzê me nê leşgerî yî, baweriya me fikr û felsefa Rêber Apo yî, baweriya me têkoşîna şehîdê me yî. Li ser wê baweriyê jî, li ser wê hêzê jî em ê bi ser bikevin û em ê tecrîdê bişkînin. Saet xweş Şedê Menîce. Spas ji bo te. Spas ser çavê. Merhaba ji te ye. Ehlen û sehlen ya. Tu çawa yî? Ez baş im. Sabê kam dixwazin te nas bikin? Ez ji bajarê Qamişlo me, hevjina şehîdekî me. Niha heliyen el Kornîş rûniştime. Em ji îro roj bo azadiya serokê xwe. Baş e. Em navê te nas bikin? Navê min Yazî. Yazî Hesen Betal. Baş e. Yadê Yazî mijarê me jî ji bo Nehê cotmehê kompla li dijî serokatî hate destpêkirin. Yanî çend roj mane bîranîna wê yanî weke ku sala ku dest pê kirî yanî ji bo vê rojê yan jî ji bo wan kesên ku ev komplo li dijî rêberê me dest pê kirin helwesta te çi ye? Welleh helwesta min îro roj bo rêberê me rêber Serok Apo ev îro ro bi rastî êş û elem in em xwe em êşê dikişînin. Ew bi xwe îro ro em azadiya rêberê xwe dixwazin. Bes e. Ka el esas gomê mihamiya derbas kin derew derket û go mafê insana ka mafê insana? Eslen mafê insana tune. Mafê insana heba îro ro wek vî serokê han ku fikreke baş û fikreke mezin xiste nava hemî bajara û hemî gunda û hemî zaroka û hemî jina û azadiya jinê jî qey qey dixwaze û em jî bi serokê xwe re ne. Em îro ro em dixwazin serokê xwe zû azad bikin. Bera ew ew ê xayîn îro ro bi serokê me xayîn ketine û serokê me xistine hepsa zindanê qet em qebûl nakin. Wek malbatê şehîda mabe, bi zarokê şehîda mabe, bi dayikê şehîda mabe, bi şervana mabe em ê li kolana bin û em ê li şar'a bin heta îro ro em azadiya serokê xwe bibînin û azadiya me jî girêdayî azadiya serokê me yê. Yanî yadê ew dewletên ku ev komplo li dijî serok dest pê kirin. Tedî gelek dewletên komploger bûn. Dixwestin di şexsê Rêbertî de çi bikin? Çima ew komplo li dijî wî dan dest pê kirin? Dixwestin îro ro Rêbertî windayî bikin, tune bikin. Ji bo çi? Ji bo îro ro ev şewreşa Rojava bikeve. Bes bera qet nefikirin nakeve. Em bi wek jina mabin û bi dayika mabin em ê li kolana bin û em ê serokê xwe azad bikin. Serokê me îro ro fikrak baş da me. Hişt em de çika kur heqîqeta kurdan nas bikin, edaleteke ku me fêm kiriye, yanî perwerda wî ne perwerda kin dike. Îro wek serokê me ez dibêjim qet tune ne wek wî. Yanî Baş e, te behsa dewletên dinyayê kir, saziyê mafê mirova kirin. Ew jî meselen îro ev ev heyama sê sala ye ku hevdîtin jî bi serok re nayê kirin. Çima nahêle hevdîtin pêr kirin, ne parêzerî wî bibîne, ne malbat wî bibîne. Çima dixwazin milet û serok ji hev qut bikin? Jê diqeherin. Jê neqeheriyana îro royê bêjtina serokê xwe em agayake jî bibihîzin. Heta me hamî ser qut kirin. Ka mafê merova? Mafê merova tune yî cem. Gi mafê merova heba ev 25 sal ev çiqas di hepsa zindanê de yî gerek xeberî bidabana me. Bes mihamiyê me jî mihamiyê me jî xweşik naşoxilin. Xwedê ge mafê mirova xayîn e. Gi ne xayîn bana îro xeberî serokê me ribaniyana. Baş e. Tu weke hevjîna şehîdekî ca şervana ye. Wek xelkê bajarê Qamişlo, xelkê deverê. Hûn ê di nava xebateke çawa de bin? Wê çalakiyê wan bi çi rengî bin ji bo azadîkirin yan jî şikenandina vê tecrîda ku li dijî Serok tê meşandin? Ji bo ev tecnîda gi ser Serokê me kirine em misteid in gi çi bê ber me, em li şaria razên, em li ser hidûda bên, em li em çalakiya bin, em misteid in lêl û nihar jî em xwe fidayî bikin ji bo Serokê xwe. Îro Serokê me ne hindik ji me re. Me ji bela qîz û xorta bedena xwe şewitandî ji bo vî Serokî. Ka em bera hemî dinya bifikirin ka kê ji bo Serok ev qa şehîd dane. Xort û qîzê me ser fikrayî rabûne û raştine sîlah û ketine şerê DAIŞ dikin. Û dîsa em bi şervanê xwe û serokê xwe re ne heta nuqta xwîn di canê me de hebin. Gelek spas ji bo te. Spas. Belê. Temaşevanê me ev bû hevdîtina me di nava xelkên deverê de. Me welatparêzên bajarê Qamişlo dîtin, me malbatên şehîda dîtin. Helwestê wan ew bû ku Bi girtina serok re dixwestin ku doza Kurd, doza jinan tune bikin. Li hemberî fikr û felsefeya Rêber Apo êdî dewletên komploger, dewletên em bêjin rasmaliyet bi tirs bûn. Lewma jî li hemberî vê fikrê, li hemberî vî kesayetî yan jî li vê rêbertî sekinîn da ku bi girtina wî re dixwestin ku êdî ev dozaya bê çewsandin. Lê ew rastî tekoşîneke bêhampa hat. Ku îro fikr û felsefeya wî li tevahî cîhanê belav bûye, jin azad bûye, li Rojavayê Kurdistanê îro sazî, dezgeh li ser rûyê bi fikr û felsefeya Rêber Apo hatiye avakirin. Lewma jî ew her dem di nava liv û devgerê de ne, di nava tekoşînê de ne heta ku ev tecrîd bê şikenandin. Xelkê deverê gotin bi kompla nehê Cotmehê re êdî li wir komplo bi dawî nebûye. Bi êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê, bi êrîşên berdewam li ser fermendar û Hêzan deverê dixwazin ku bajarên me tune bikin, vê rêveberiyê tune bikin, êrîşên li ser Başûrê Kurdistanê û çiyayên azad jî ew jî berdewamiya komployê xelkê deverê ji me re diyar kirin. Lê daxwazê we û bangê we her ew bûn ku ji sazî û dezgehên navnetewî ku bi navê azadî û demokrasiyê bang dikin ku êdî ji bêdengiya xwe derkevin û li hemberî van kiryarên ku li dijî serokatî bê kirin. Temaşevanê me li devera me Rojavayê Kurdistanê jî xebatek tê kirin, çalakî têne kirin ji bo azadiya serok. Însiyatîf hene, kampanya hatine destpêkirin. Em ê hewl bidin parêzeran jî bibînin di derbarê vê yekê de ka çi kar û xebatên wan heye. Temaşevanên me ji bo azadîkirina Serokatî yan jî ji bo gihandina dengê xelkên deverê ji bo bangê wan û azadiya wan. Kerem bikin em hevdîtina xwe bi parêzeran jî bikin di derbarî vê yekê de temaşevanê me. Belê temaşevanê me ji xwe me di dawiya bernameya xwe de got me ku gelek çalakî û gelek însiyatîf û gelek parêzer ji bo mafê Rêber Apo li deverê dixebitin. Me dixwest em yek ji wan dezgeh yan jî wan saziya bibînin. Niha jî li vir parêzer û çalakvanê Mafan Parêzer Mihemed Emîn Neîmî bi me re amade ye ku ew jî erkê wî Hevserokê Însiyatîfa Parêzerên Sûrî ya Parastina Mafê Rêber Abdullah Ocalan e. Em ê jî di derbarî kar û xebatê wan de, helwesta wan li hemberî vê komployê de em ê pirsê xwe bikin. Birêz Mihemed Emîn di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Spas ji we re jî em karê we pîroz dikin, kar û xebatê we pîroz dikin û bi taybet bara rewşa Rêber Ocalan. Gelek spas. Birêz Mihemed Emîn em dixwazin destpêkê helwesta we wina weke bêjin însiyatîfa parêzerên Sûrî ku tijî hevserokatiya wê dike li hemberî em bêjin nêzîk salvegera destpêkirina komployê li dijî serok hate destpêkirin ku ew jî di nehê cotmeha 1998 de ye. Hûn weke însiyatîfa parastina yan jî parêzerên Sûrî ji bo parastina mafê serok helwesta we li hemberî vê yekê çi ye? Destpêkê em spasiya we dikin û em dîsa dubare dikin û em nû dikin hestê xwe di bara vê komployê de em weke kesê Rojava, kesê Kurd, kesê şopdarê mafa, kesên parêzer tev de em tevayî bi hinbizbûn em didin nîşandan, em didin daxuyanîn, em didin ragihandin. Îro weke ev heyva ha, ev meha em tê de, heyva cotmehê, weke vê mehê di nehê cotmehê de destpêka kete warê aktîv de ev komplo dema ku tev de ev komplo bi giranbûn. Di bara Rêber Ocalan de ji derketina wî ji ji Sûriya, ji welatê Sûriya derketina wî na nehê cotmehê. Ev komplo hate xuyakirin di roja nehê cotmehê de hate nîşandan ku ev vê komployê dest pê kir. Kete warekî aktîv de. Piştî qonaxa salekê ji vê komployê, ji derketina Rêber Ocalan ji welatê Sûriyeyê pazdehê Şubatê pazdehê Sibatê çilo ev komplo vêca kete kete vêca di çerxekê dî de kete warekî dî de çilo Rêber Ocalan ji paytexta ji paytexta Kînya Nîrobî hate revandin. Ji xwe li wê demê de ew sûcekî giran hate pêkanîn, sûcekî dijî dijî mirovahiyê bû. Ew jî li gor pîvanê zagonên navdewletî sûceke dijî mirovahiyê li gor xala 70 ji ji sîstema Roma ya sala 1998. Tev de tev de bi hev re ev komplo pêk anîn. Gelek dewlet hene dabeşî hevkarî bi dewleta Tirkiya faşist re kirin û omêda dewleta dewleta Tirkiya faşist bi cî kirin û dûv re ew darizandin çilo çêbû di bara Rêber Ocalan de. Ew darizandina ku ji dema pazdehê Sibatê ji dema ku Rêber Ocalan hate revandin û dûv re bi dawî 29ê meha Pûşgirê yan jî Hezîranê hate derket dar yanî biryar çi bû? Biryar Rêber Ocalan darbestê ve bikin yanî tê bi erebî dibêjin îdam. Dûv re jî vêca ewqa eşkence ji dema revandinê û ji dema darizandinê û ji dema birin birin girtîgeha Êmralê ji wê demê de ji dema revandinê heta îro eşkence û tundî ser jiyana Rêber Ocalan tev de pê tê pêkanîn û ji 21ê meha Avdarê ji 25ê meha Avdarê sala 2021 heta niha Rêber Ocalan ti agahê me ser nînin ew jî vêca sûcekî cuda ye. Ew sûc jî tê navkirin sûcê veşartina veşartina di bin eşkencê de hatiye veşartin wenda yanî kes tişkî jê nizanê ew jî vêca sûceke sûcê ku tê verişandin ji sûcê sûcê herî giran di bara mirovahiyê de ew jî em vegerin gor wê xalê sûcekî herî giran e. Em weke însiyatîva parêzerê Sûrî berê niha em destaye bûn niha em bûn însiyatîv û em ji asta nehema girêdayî însiyatîv parêzerê Rojava giştî bûn însiyatîva parêzerê Sûrî giştî em weke însiyatîv em di lev û tevgerê de ne gelek kar û xebatê me hene kar û xebatê sereke têklayî ji derve bi çi kesê serbixwe re çi kesê mafnas çi kesê şopdarê mafa çi kesê parêzer çi kesê çi pînûsekî serbixwe heyî negirêdayî berjewendiyê herêm welatê ku tê de jiyan dike serbixwe bê têklayî bi ware çêbûne berî demek nêzîk ne dûr şandek ji însiyatîva parêzera û însiyatîva Sûrî ya mafê ya azadiya Rêber Ocalan bi hev re gelek dewletê Ewropî ji dervî Rojavayê dewletê Ewropî taybet nanayê herêmî jî yanî Libnanê dest pê kir û bi dawî bû bi Lozanê gelek dewletê Ewropî hevdîtin bi netewê yekbûyî re çêbû ev komîta komîta dijî tundiyê û dijî îşkenceyê ser çi kesê di girtîgehêkê de û bi taybet bara Rêber Ocalan de di hevdîtin ware çêbû û CPT da xuyakirin ku agahiyê wa hene ev tiştê eşkence ser Rêber Ocalan çêdibe bi taybet ev ê tê binavkirin yanî fişarê yê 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 dîsplînê mixabin nav lê dikin dîsplîn jî vêca di bara yekê weke Rêber Ocalan de ev jî ji xwe cihê cihê şermezariyê ye û zagonê navdewletî tev de dijî va sezaya ser va fuşara ser va ev tiştê ku tê pêkanîn bara Rêber Ocalan de soz hene dibêjin soz dane gotine em ê bişopên ema yê me baweriya me wana ne ew baweriya ku dibêje yê me ku em tişkî fîzîkî dixwazin tişkî yanî dest bê girtin pratîk yanî em dixwazin Rêber Ocalan êdî bes e divê Rêber Ocalan azad bibe û jiyana wî jiyana wî nav gelê wî de bê nav va çi gelê heyî yê ku hatiye yê ku ji felsefa wî vexwariye ji felsefa wî kar û yanî bandor bûye em dixwazin azadiya wî ya fîzîkî. Niha jî rewşa cîhanê giştî ne ew ne weke berê ji berê hezar qet. Ji berê guhertin çêbûye. Taybet ji dema ku ev ev sê sala vir de ev rewş hatiye guhertin, gelek tê şopandin, rewşa Rêber Ocalan tê şopandin. Ne hema ji aliyê gelê Kurd tenê ve, ji aliyê gelê cîhanê tev de gelê serbixwe yê ne ku neketine di bin bandora bercewendiyê dewleta Tirk re yan jî bercewendiyê sêzê saziyê wa yê fêrmî yê ku kar dikin yê ku têkildariya wa bi dewleta Tirk ya faşîst re heye. Niha dema tê nehê cotmehê pê de wê pêngav ser asta cîhanê dest pê bikin, wê bi rojane bê ser asta cîhanê giştî tevayî û em jî weke têkilayê me ji xwe bi war hene, têkilayê me wê bi war hebin, danûstandin hene. Em jî weke Însiyatîva Parêzera û Însiyatîva Sûrî jî ya Parastina mafê Rêber Ocalan tev de û Însiyatîva Gela jî ya li giştî tevayî Rojava û ser asta Sûriye giştî û ser asta yanî nav yanî Rojhilata Navîn tev de ev însiyatîv ev her sê însiyatîv karê xwe dikin, karê fermî dikin, karê rojane dikin. Wê yanî wê dest pê bike, wê bigihê astekî pêlê wê na bigihê astekî gelekî bilind. Tevayî jî ji bo bin bandora bin bandora bi hêviya ku azadiya Rêber Ocalan bibê tiştekî yanî tiştekî rast fîzîkî çêbibê ev azadiya henê. Ev azadî çênebê wê ev çalakî wê berdewam bikin, wê pêlê wê na bilindtir bibin, nasekinin, re nayêne rawestandin ku azadiya Rêber Ocalan fîzîkî ku bi cî nebê. Ji ber ku ev qat tiştê diba ji aliyê dewleta Tirk ve çêdibê tev de dijî zagonê navdewletî ne, dijî zagonê navdewletî giştî sereke sereke hevpeymana Neteweyekbûyî ya sala 1945 de û ragihandina mafa ya sala 1948 û ya hevpeymana mafê sivîlî û polîtîkî ya sala 1966 û ya dijî îşkenciyê jî ya sala 1948 ew jî 48 û çi hevpeymanê girêdayê bi mafa ve tev de dewleta Tirk bin pê dike û dewleta Tirk wê rojek demek halo li gor vê berxwedanê li gor vê vê vî kar û xebatê dibê wê serkêşê dewleta Tirk demek nêzîk ne dûr wê bêne sezekirin li gor li ku dê li qadê navdewletî li dadgehê navdewletî wê bêne sezekirin wê bigihine cezayê xwe. Saet xweş gelek spas. Em jî spasiya we dikin û kar û xebatayê we em pîroz dikin û em hêvî ne hûn her û her serkeftî bin di kar û xebatê xwe de. Gelek spas birêz. Belê temaşevanê me ev hevdîtina me bi parêzer Mihemed Emîn Neîmî re bû ew jî ku hevserokê Însiyatîfa Parêzerên Sûrî ya Parastina Rêber Abdullah Ocalan e. Behsa helwesta xwe yan jî derketina rêber ji Sûrî bê çawa ku ji roja derket heta roja îro mafê wî tê binpêkirin li ser em bêjin zagonên navnetewî û her wekî din. Behsa kar û xebatê xwe kirin ku ew di nava liv û tevgerê de ne. Tîkeliyên wan bi çalakvanên siyasî li seranserî cîhanê re hene. Wan jî gelek xebat dane destpêkirin ji Libnanê bigire heta gelek dewletên dîtir jî. Behsa Çalakiyên ku piştî nehê cotmehê bêne kirin ku li seranserî dinyayê yan jî cîhanê ji bo azadiya serok wê çalakî bêne destpêkirin û behsa sûc û kiryarên ku li Îmralî yan jî ku dewleta Tirk di heqê Rêber Apo de dike kir ku ew ê jî rojek bê wê bê sizakirin temaşevanê me. Li vir jî temaşevanê me dema me bi dawî bû em gihiştin dawiya bernameya xwe heta hefteyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.